Ji ber hevyekiya mezin di taybetmendiyên biyolojîk, derûnî û çandî de, koka hozên Tirkan tevî komên mîna Moxol, Tatar, Uygur û Qerexeta vedigere nijada zer. Her komekê yekbûneke hozan ava kir. Destpêka wan hemûyan jî hozên negihîştî, gundewar û nîv hov bûn. Şaristanî û çandinî nas nedikirin, zeviyê wan rût û beyar bûn. Hewaya wan jî zuha, bi serma yan bi germahiya hişk û dijwar dihat naskirin. Di havînan de pileya germahiyê 60 derece derbas dikir, di zivistanan de jî nêzî 60 derece di bin sifrê de dibû. Deverên niştecîbûna wan jî di navbera herêmên Çîn, Sîbîrya û Çemê Serdaryayê heta dawiya sînorên welatên rojhilat bû. Rojên xwe bi gera li xwarina wan û sewalên wan derbas dikirin. Her wiha di navbera wan de her tim şer û pevçûn jî hebûn. Dîroka wan jî heya sedsala sêzdehan veşartiye. Di destpêkê de bandoreke wan ya leşkerî û hilweşîner li ser qiraltiyên Çînê hebû, piştre li ser gelên Zagros, Mezopotamya, Asyaya Piçûk û dewleta Ebbasî bêguman dûrî taybetmendiya rizgarkirinê bû weke ku wan jî nav lê dikirin. Ji bo ku xwe ji êrîşên hov yên Tatar û Moxolan biparêzin, sala 2004 berî zayînê gelê Çînê diwarê xwe yê mezin ava kir, dirêjaya wê jî 6700 kîlometre bû. Hovîtiya Moxol û Tataran gihîştibû asteke pir bilind, goştê hespan, seyan, guran, roviyan û mişkan dixwarin. Her wiha goştê lawirên mirî jî dixwarin. Ji kevneşopiyên Moxolan xwarina goştê mirovan e, taybetî yê dijminên wan. Ne tenê ew, xwîna wan jî vedixwarin. Di êrîşeke Moxolan li dijî Çînê de dema ku bê xwarin man, yek ji deh şerkerên artêşa xwe ser jê dikirin ji bona ku neyên din goştê wî bixwin. Laşê endamekî artêşê dikirin xwarina neh endamên din. Di derbarê têkiliyên malbatî de jî zilamê Moxolî kêm caran dizewicî, ji ber jin li ba wan weke tiştekî dihat firotin yê ku dikirî jî pere nedidan hetanî ku zarokekî bîne, eger jin stewr be û zaroka neyne wê demê ji mal tê qewitandin. Çiqas jin zarokan bîne ewqas tê rêzgirtin ji ber ku pirbûna hejmara hozê tiştekî girîng bû. Ji bo vê jî hejmara jinan li ba zilamên Moxolan gelekî bûn. Her yek li gorî karîn û debara xwe hinek zilam heta bi sed jinan re zewiciye. Tê gotin ku Cengiz Xan bi bêtirî 500 jinên ku keçên mîran bûn re zewiciye. Piştî mirina bav ji bilî dayika xwe kurik dest datanî ser hemû jinên bavê xwe. Piştî peymana wan bi Tataran re Moxolan bi serkêşiya Cengiz Xan împaratoriyek mezin ji Çînê heya Çemê Danûbê ava kir. Piştre ew împaratorî di serdema kur û nêviyên wî de û di bin navê xanan de dabeşî dewlet û mirnişînan bû, weke mînak Qazan, Astraxan, Qirim, dewleta Ilxanî li Îranê û neviyên Yuan li Çînê. Yek jî neviyên Cengiz Xan ê herî navdar Holaku bû. Holaku Bagdad hilweşand û di sala 1258 de dewleta Ebasî têk bir. Piştre Kurdistan, Amed, Farqîn, Mêrdîn, Nisêbîn, Riha û Heleb dagir kir, artêşa wî heya Şamê çû. Sala 1260 de şerê li Calûtê de binket. Ji bilî Hûlako di navbera 1336 1405 de Tîmûrleng jî hebû. Tîmûrleng li Asyaya Navîn û Rojavayê wê împaratoriyekî mezin ava kir. Her wiha Sultanê Osmanî Beyazîd jî dîl girt. Uygur jî yên li bakurê Çînê û Tirkistanê bi cih bûn ji ber şerê navxweyî dabeşî du beşan bûn. Uygur ku bi zimanê tirkî tê wateya hevkarî, mîrê wan jî bi navê Dokuz an jî Neh hat naskirin ango Neh Hoz. Yê din jî Oguz bû, mîrê wan jî On bû, ango 10, bi wateya 10 hozan. Li gorî berhemên dîrokî jî Oguz bavê Tirkan e. Teter jî li başûrê girê Tîbetê bi cih bûn û ji hozê nijadzer ên herî zordest bûn. Dijminê wan ê sereke Moxol bûn, lê hema Cengizxan destpêkê de nermahî bi wan re bi kar anî û pişt re jî ew xistin bin serweriya xwe. Teter û Moxol bi kînbûna bedena xwe navdar in, her wiha mil û serên wan jî pehn in. Rûyê wan pehn û hema bêje bê por in, eniyê wan mezin in, pozên wan piçûk in, çavên wan reş in, hûr in û ne xuya ne, lêvên wan tenik, dîmenên wan zer û rengê qehweyî vediçe. Teter bi ola totemî ango bi diyardeyên xwezayê bawer dikirin, weke mînak roj, gersitêrk, berq û brûsk û ba. Her wiha bi lawirên mîna beraz û guran jî bawer dikirin. Hinek ji wan jî bi ola zerdeştiyê bawer dikirin û piştre jî derbasî îslamê bûn, bi taybetî mezheba sunnî pejirandin. Hevkariya hozên Oguz ên li deştên Asyaya Navîn û Çemê Sardaryayê bi cih bûn û bi navê Turkistanê hat naskirin, piştî sedsala yazdehan navûdengiya wan derket ango piştî derbasbûna wan nava Îslamê ji ber ku bi sedema zuhabûn û nebûna baranê ber bi welatên Xoresan, Fars, Kurdistan, Qafqasya, Iraq, Şam û Asya Navîn ve çûn. Bi tevlîbûna nava wan gelan re dirûv û keleporên wan hatin guhertin, hin êl û hoz derketin û hejmarek dewlet ava kirin. Ev jî piştî şerê Melazgirê û serketina hevkariya Selçûkî û Kurdan pêk hat. Girîngtirînên wan dewletan jî ev in. Yek, Dewletên Atabegiyan. Dewleta Artexî li Hesenkeyfê, dewleta Zengî li Mûsilê ku herêmên Şengal, Cizîra Botan, Herran û Heleb tevlî xwe kirin. Dewleta Hewlêrê ji bilî Hewlêrê bajarên Şehrezor, Tikrît û Hekkarî tevlî xwe kirin. Dewleta Segmanî li Xelat, dewleta Xewarîzm, dewleta Akkoyun li Amedê û dewleta Qerekoyun li Tebrîzê. Di du dewletên Selçûkiyan. Dewleta Selçûkiyan a mezin li Xoresan, Ray, Fars û Ehwazê. Dewleta Selçûqiyên Kurdistan û Iraqê, dewleta Menkûçek li Erzinganê, dewleta Daşmend li Sêwas û Meletiyê, dewleta Benî Sulduq li Erziromê. Dewleta herî dawî ya Selçûqiyan jî dewleta Osmaniyan bû. Avakirina dewleta Osmanî. Dewleta Osmanî li ser destê Osman kurê Ertugrul kurê Suleyman ava bû. Bingeha avakirinê jî ji aliyê bavê wî ve hatibû danîn. Bavê wî jî di çemê Feratê de dema ku berê xwe dabû Helebê di avê de fetisî û jiyana xwe ji dest da. Piştî mirina bavê wî. Ertugrul riya xwe guhert û xwe sipart Sultanê Konyayê, yek ji mirnişînên Selçûqiyan ku Sultan wê demê perçeyek erd weke diyarî ji bo piştgiriya wî di şerên borî de dabû Ertugrul. Di navbera Sultanê Konyayê û Ertugrul de dostaniyeke baş çêbibû. Piştî mirina Ertugrul kurê wî yê mezin Osman cih girt. Osman weke Sultanê yekem yê dewleta Osmanî tê naskirin. Şerê Çaldiranê Roja Înê 23 Tebaxa 1514 li deşta Çaldiranê ya nêzî Wanê di navbera her du artêşên Osmanî û Sefawî de şer derket. Ji ber piştgiriya piraniya Kurdan ji Osmaniyan re bi hewldanên Mela Îdris Betlîsî yê xwe spart mezheba Sunnî li dijî ya Şîî û ji ber jîhatîbûna Osmaniyan di bikaranîna topavêjan de Osmanî bi ser ketin. Tê gotin agirê wî şerî ji aliyê êla Rojkî ku xelkê Bedlîsê bû hat pêxistin. Di wî şerî de lehengên mîna Nacî Ehmed, Qasim Endakî, Mîrşah Hisên Geysanî, Mîr Seyfedîn û Omer Candar jiyana xwe ji dest dan. Her wiha hejmareke rêberên Rojkiyan lehengiyeke bêhempa li qada şer nîşan dan, weke mînak Mîr Mihemed Nasir Dînî, Qere Yadgar û Seyîd Selman Engewelîsê di encama şer de Qere Xanê Safewî ku qiralê Amedê bû, hat kuştin. Piştî serkeftina Sultan Selîm di şerê Çaldiranê de fermanek derxist ku bi saya wê diyarî li mîr û oldaran belav kirin. Sultan Selîm diyariyeke giranbuha da Mela Îdrisê Betlîsî weke heşt cil û bergên sultaniyê, şûrekî zêrîn û 1200 pereyên zêrîn. Encama wî şerî gurbûna şerê mezheban bû bi taybetî di navbera Sunî û Şiîyan de ev yek jî şerên Sifîn û Kerbelayê tîne bîra mirov. Wan her du şeran dijminahiya mezhebî derbasî nava gelan kir. Her wiha Îdrisê Bitlîsî yê xwe weke rêberekî Sunî ji Kurdan re û weke nûnerê Sultan Selîmê Yekem didît, hewl da Kurdistanê têxe bin serweriya dewleta Osmanî. Di encamê de jî erdnigarî û gelê Kurdistanê bûn du perçe û Rojavayê Kurdistanê ket bin serweriya Osmanî. Her wiha Betlîsî xwest ku hozên Kurdan li ser sînorên Îran û Osmaniyan bi cih bike û xwest ku wan hozan ji bacan rizgar bike lê hema diviyabû ew jî milîsan di nav xwe de ava bike û dema hat xwestin ji aliyê Osmaniyan ve werin bikaranîn. Dewleta Osmanî herêma Kurdî ya bi navê Kurd Bêlkî ava kir û ji 33 mirnişîn û senceqan pêk hatin. Bajarê Amedê jî weke navenda wê herêmê hat binavkirin. Rêvebirina wê jî sipartin rêberên Kurd. Ji ber ku rêberên Kurd di erkdarkirina mîrekî herêmê de li hev nekirin, biryar bi erkdarkirina Mihemed Axa Çawîş Başî ku bi navê Biyîqlî Mihemed Mîr dihat naskirin, derket û bû mîrê herêma Amedê. Her wiha mirnişînên pênc hikûmetên Kurd ji wan Kurdan re ma, ev pergal berfireh bû û li ser asta tevahî Kurdistana Osmanî pêk hat. Hin welatparêzên Kurd yên mîna Sureya Bedirxan dibînin ku hevpeymana di navbera dewleta Osmanî û 33 mirnişînên Kurd bi navbeynkariya Îdrisê Bitlîsê hevpeymaneke hevkarî û dostaniyê bû, ji ber hin begên Kurdan bi awayekî serbixwe welat bi rê ve birin, hinek jî bi zorê tevî hozên xwe ji welatên xwe hatin bidûrxistin. Ji wan hoza Reşwan e, ji ber ku Reşwaniyan serweriya Osmanî nepejirand. Agirê wî şerî jî heya roja îro pê ketiye û hemûyan dişewitîne. Hevpeymana Qesrî Şîrîn Piştî şerê Çaldiranê şerê Osmanî û Safewiyan li ser xaka Kurdistanê nêzî 125 salan dewam kir. Di sala 1639 de her du alî gihaştin hevpeymanekê ku her du aliyan razî bike. Hevpeyman li bajarê Qesrê Şîrîn yê Rojhilatê Kurdistanê hat morkirin. Ji bo vê jî navê peymanê ji navê bajêr hat. Di wê hevpeymanê de Kurdistan bi awayekî fermî di navbera Osmanî û Safewiyan de hat parçekirin, sînor hatin danîn û têkiliyên biratiya di navbera Kurdan de hatin birîn. Ji encamên wê hevpeymana bêbext, herêma Mukrî û Şehrezor ya Suleymaniyê ketin bin serweriya Osmaniyan, herêma Erdelan jî bû para Safewiyan, lê hema mirnişînên Cizîrê û Amêdiyê weke xwe man. Destketiyên Osmaniyan. Piştî hilweşîna dewleta Osmanî ev pirs tê bîra mirov. Hozeke mezin ji çolistana Asyaya Navîn bi rê ketin, li hin deveran radiwestiyan û piştî gelek keraset û bobelatan li ser rê fetisîna rêberê wan di çemê Feratê de di sedsala sêzdehan de avakirina wan dewleteke berfireh li ser sê parzemînan û gelek sedsalan dewam kir, Pirsa ku li dawiyê xwe ferz dike ew e, ev hoz çawa tune bû? Diviya bû hejmara wan bi milyonan ba, lê hema yek endam jî ji wê hozê ku weke nimûneyeke kevnar têkeve muzexaneyên Stenbolê nayê dîtin. Hezkirina desthilatdariyê li ba Osmaniyan heta asta dînbûnê hişt ku sultan birayên xwe bikujin da ku desthilatdarî ji destê wan negirin. Ya sosret jî ew e ev kiryar ji aliyê malbata desthilatdar, gel û oldaran ve nehat redkirin. Ew kiryar bû sedema tunebûna wan, ji bilî wê piraniya wan jî nedizewicîn. Ji ber ku qesrê wan bi hezaran keç û jin tije bûn. Ev yek ji aliyê dewleta Osmanî ve tiştekî normal bû, eynî weke biryareke ezmanî bû ku nayê redkirin. Beriya mirina wî di sala 1326 an de Osmanê Yekem tewsiya xwe da kurê xwe yê duyem Orhan, ji ber ku kurê wî yê yekem oldar bû ew bi dûr xist. Xweşbextiya dewletê ew bû ku birayê Orhan ê mezin Alaeddîn şerê desthilatdariyê nekir û tenê bi erka xwe weke wezîrê dewletê razî bû. Kar û barên hundirîn bi rê ve dibir, ji zîv û zêr pere çêkirin, ji artêşê re sîstemek danî û wî bi xwe artêşa Yenîçerî ango artêşa nû ava kir, artêşa ku bi dîroka xwe ya xwînrêj heya sala 1828 an navdar bû. Xortên dîlgirtî ji malbatên wan bi dûr xistin û ew dixistin kampên taybet ji bo perwerdeyê, di wan perwerdeyan de tenê du tişt dixistin hişê wan, a yekem sultan bavê wan e û ya duyem jî karê wan tenê şerkirin e. Ji bo perwerdeya olî ya ku dikeve bin berjewendiya dewleta Osmanî jî Hecî Bektaş ango çêkerê mezheba Bektaşî hat erkdarkirin. Ji bo serbazên artêşa xwe jî nasnavên biyanî ku bi asta pileyên leşkerî derdixist weke mînak şorbecî başî ango çêkerê şorbeyê yan serokê nanpêjan ji bilî wî eşabaşî, seqabaşî, odebaşiyê ku kar û barên odeya sultan bi rê ve dibe. Sultan Muradê Yekem. Piştî wî padîşah tewsiya da kurê xwe Beyazid û kurê xwe yê mezin Sawcî ji desthilatdariyê bêpar hişt. Ji ber redkirina Sawcî ji birayê xwe re bavê wî ew kuşt, di heman demê de jî ji qiralê Romê Henna Balyor jî xwest ku kurê xwe yê Asî ku weke penaber li ba Sultan bû bikuje. Qiralê Romê jî çavên kurê xwe kor kir, ji welêt bi dûr xist û piştre ew mir. Dîsa piştî destdanîna ser Enqerê Sultanê herêma Qeremanê yê bi navê Alaeddîn dîl girt, tevî ku Sultan Murad bi keça wî re zewicî bû jî. Ji bona ku Sultan hevaltiyê bi mîrên serbixwe re bike, Sultan Murad fermana zewaca kurê xwe Beyazîd bi keça Mîrê Germiyan re da li beramberî vê divê Mîrê Germiyan bi hevpeymaneke bi dizî û weke qelengê keçê dest ji bajarê Kutahyayê berde. Yê ku rengê sor weke slogana dewleta Osmanî hilbijart Sultan Murad bû. Her wiha ji leşkeran re cih peyda kirin da ku di rewşên aştiyê de tê de bi cih bibin û piştre bidin kurên xwe, eger kur tune bin jî ew cih vedigerin ji dewletê re. Sultan Murad di şerê Kosowayê de tê kuştin û kurê wî Beyazîdê Yekem 1389, 1402 şûna wî digire, şer bi rê ve dibe û serketinê bi dest dixe. Lê hema lehengiya birayê wî Yaqûb bala wî dikişîne, lewre Beyazîd ditirse ku desthilatdariyê ji dest bigire, ji bo vê jî di heman rojê de biryara darvekirina wî derxist û bi bavê xwe re binax kir. Ew tirsiya ku Yaqûb daxwaza qiraltiyê bike, eynî weke ku çawa Sultan Osman kurê mezin bêpar hişt û yê piçûk tewsiye kir, ew jî li ser bingeha fetwayeke zagonî ji bo qedexekirina derketina tevliheviyê pêk anî. Beyazit bi bilindbûn, zordarî û pozbilindiyê navdar bû. Ji bilî kesatiya xwe tu kes qebûl nedikir. Ji gotinên wî yê navdar ev e, Xwedê yek e, divê ser erdê jî qiralekî tenê hebe, ew jî ez im. Bi gihîştina Tîmûrleng herêmê re desthilatdar û mîr li dorê kom bûn û xwestin wan ji Sultan Beyazîd rizgar bike. Li deşteke nêzî Enqerê şer di navbera Teymûrleng û Sultan Beyazîd de derket. Di wî şerî de Beyazîd bi bin ket. Dema hewl dida bireve, tevî kurê xwe Mûsa ji aliyê Tîmûrleng ve di sala 1402 de hat dîlgirtin, kurên wî yê din jî Suleyman, Îsa û Mihemed reviyan û kurê wî Mistefa jî wenda bû. Tîmûrleng bi başî bi esîrê xwe Sultan Beyazîd re têkildar dibû, lê hema piştî sê hewldanên revê ji zindanê, Tîmûrleng ew xist qefeseke ji hesin heta mirina wî di sala 1403 de. Piştî mirina wî dewleta Osmanî perçe bû û dabeşî gelek mirnişînan bû. Tîmûrleng jî mîrên mirnişînên berê yên Qereman, Saroxan, Germiyan, Menteşa û Qestemonî vegerandin. Her wiha Bulgaristan, Sîbîrya û Vîlaxê ji dewleta Osmanî veqetiyan û serbixwe bûn. Li ser erkdarkirina sultanekî kurên Beyazît li hev nekirin. Her yekî digot ez. Suleyman xwe weke sultanê Edirneyê ragihand û hevpeymanek bi padişahê Romê re Îmanuelê Duyem re li dar xist û dest ji bajarê Tisalonîk û peravên Deryaya Reş berda da ku di şerê li hemberî berayên xwe de Îmanuel piştgiriya wî bike. Birayê din Îsa li Bursayê xwe weke xelîfeta Osmanî ragihand. Mihemed jî li çiyayên Anadolyayê bi Tîmûrreng re şer dikir û her du bajarên Tokat û Amasyayê ji destê wî rizgar kir. Ya balkêş ew bû di şerê li hember hev de her sê birayan xwe dispartin Tîmûrleng. Tîmûrleng jî şandeyên her sê birayan bi dilekî fireh pêşwazî dikirin û ji bo şerê hevdu ew sor dikirin da ku dewleta Osmanî careke din venegere. Mihemed artêşa birayê xwe Îsa têk bir û li dawiyê ew kuşt. Birayê xwe Mûsa ji destê Mîrê Germiyanê rizgar kir û kir serokê artêşa xwe, piştre dest bi şerê birayê xwe Suleyman kir û li derveyî Sûrên Edirneyê ew kuşt. Piştî wê Mihemed dest bi şerê padişahê Macaristanê kir. Di wê demê de çavnebarî derbas hundirê birayê wî Mûsa bû û biryara birayê xwe red kir û Konstantînopolîs dorpêç kir. Lê hema Mihemed bi padişahê Konstantînopolîs û mîrê Sîbîryayê re hevpeymanek li dar xist û fitnebazî berdan nav artêşa Mûsa heta ku piraniya serbazên wî xiyanetî lê kir û li dawiyê jî hat dîlgirtin û ji aliyê birayê xwe ve hat kuştin. Piştî kuştina hemû birayên xwe Mihemed xwe weke sultan ragihand û bi nasnavê Mihemed Çelebî hat naskirin. Ew sultanê Osmaniyan ê pêncan bû, hevkariya xwe ya bi padişahê Romê re parast ji ber ku ew bi saya wî bû sultan. Piraniya dema xwe bi şerên hundirîn re mijûl kir, weke şerê bi Bedredînê artêşa Mûsayê propagandaya wekheviya di pereyan de dikir. Mirov dikare bibêje Bedredînê propagandaya sosyalîstê dikir, di vî karî de du kes weke alîkar pê re bûn, ew her du alîkar hatin kuştin, Bedredîn jî li Makedonyayê hat girtin û bidarvekirin. Piştre birayê wî Mistefayê dema dîlgirtina bavê wî wenda bûbû derket holê. Tevî hin kesên alîkar Mistefa mal û milk xwest lê hema Sultan destberdana ji desthilatdariyê red kir. Bi taybetî jî ku wî ji bo vê yekê hemû birayên xwe kuştin. Sultan Mihemed êrîşî birayê xwe kir. Bira jî nekarî li ber xwe bide û xwe spart bajarê Tesalonîkê. Sultan ji padîşahê Romê xwest Mistefa radestî wî bike, lê hema wî ev daxwaz red kir û soz da Sultan ku wê Mistefa li ba xwe bihêle û heya roja dawiyê di jiyana wî de serbest bernede. Piştre di sala 1421 an de jiyana xwe ji dest da. Sultan Muradê Duyem Apê xwe Mistefa birayê Beyazîd bi dar ve kir, ji ber ku şerê desthilatdariyê pê re dikir, piştre jî bi bihaneya asîbûn û şerê desthilatdariyê birayê xwe Mistefa kuşt. Mihemedê Duyemîn, 1451, 1481. Weke Mihemed El Fatih hat naskirin, ji ber ku piştî mirina bavê wî, wî Stenbol bi dest xist. Dema binaxkirina bavê wî, birayê xwe yê şîrxwer kuşt û tevî bavê xwe ew binax kir, Mîra Sirbî ya bi navê Mara ku ji jina bavê wî bû, ji malbata wê re revegerand. Sultan Fatih dest bi êrişkirina Konstantînopolîsê kir. Li ser vê êrişê gelek çîrok û efsaneyên ku nayên bawerkirin derketin. Weke mînak dibêjin ku Sultan 250,000 şerker li ser erdê amade kir, 14 topavêjên ku her yek kevirek bi giraniya nêzî du tonan û bi dûrahiya nêzî du kîlometre davêt amade kirin. Her wiha komkeştiyek ji bo êrişkirina bajêr ji deryayê ve amade kir. Lê hema êrişa deryayî pêk nehat ji ber ku komkeştiya Ewropî deriyên bendergehan piştî şerekî dijwar girtin, ji bo vê jî Sultan neçar ma 70 keştiyên xwe di erdê re veguhezîne. Ji bo vê jî riyeke taybet ji keştiyan re amade kir. Beriya êrişê bi şevekê agir hat vêxistin û şahiyên serketinê beriya lidarketina şer di sala 1453 de hatin lidarxistin. Di roja din de êriş li dar ket û bajar xist bin kontrola xwe, Sultan jî nimêja nîvro li dêra Ayasofyayê kir. Sultan Mihemedê Duyem di sala 1481 de mir. Du kurên Sultan Mihemed Fatih hebûn, yê mezin Beyazîd bû, qiralê Amasyayê bû, yê din jî Cem, qiralê Qeremanê, Qonya û derdora wê bû. Wezîrê mezin yê Qeremanî mirina El Fatih veşart da ku kurê mezin Beyazîd ji bo şûngirtina bavê wî amade bike, lê hema ji ber hezkirina wî ji kurê piçûk re bi dizî ew agahdar kir da ku beriya birayê xwe yê mezin bigihê û şûna bavê xwe bigire. Dema Yenîçeriyê ev ya bihîst li dijî wezîrê mezin rabûn, ew kuştin û bajar talan kirin û heta ku Beyazid bigihîje kurê wî erkdar kirin. Piştî neh rojan Beyazid gihişt Konstantînopolîsê. Şanderê ku çûbû pey Cem jî ji aliyê qiralê Anatolyayê ve hatin kuştin da ku nûçeya mirina bavê xwe nebihîze. Dema ku Cem bi mirina bavê xwe agahdar bû, hêzek li derdora xwe kom kir û ber bi Bursayê ve bi rê ket û li wir artêşa Yenîçerî têk bir û bajar bi dest xist. Piştre ji birayê xwe lihevhatin li ser bingeha dabeşkirina qiraltiyê xwest. Wîlayetên Asyayê di bin serweriya Cem de, yên Ewropa jî di bin serweriya Beyazid de. Beyazid pêşniyara birayê xwe red kir û li nêzî Yenîşehîrê şer di navbera her du birayan de derket. Beyazid heta Misirê da şopa birayê xwe. Li wir, li Qahireyê bû mêvanê Sultanê Misirê, ji wir careke din vegeriya Helebê û şand pey Qasim Beg. Neviyê herî dawî yê Mîrê Qeremanan û alîkariya wî xwest da ku milkên êla Osmanî bi dest bixe û soz da wî ku ew ê welatê wî jê re vegerîne. Qasim Beg daxwaza wî bi cih anî, şerkerên xwe kom kirin û tevî cem bajarê Qonyayê paytexta Qeremanan dorpêç kirin. Lê hema parastvanên bajêr li hember êrişa wan derketin û cem reviya. Piştre xwest bi birayê xwe re li beramberî bidestxistina çend wîlayetan li hev were. Lê hema Beyazîd ew daxwaz red kir, vê carê cem alîkarî ji xiristiyanên girava Rodûsê ya li ber deryaya Egeyê xwest. Daxwaza wî hat pejirandin û gihîşt wê deverê. Piştî demekê şandeyek ji aliyê Sultan Beyazîd ve gihîşt û ji wan xwest ku birayê wî li wir bimîne. Li beramberî vê jî Sultan soz da ku wê girav serbixwe bimîne û her sal 45,000 dukat jî bide. Serokê Xiristiyanan ev soz qebûl kirin û bi cih anî. Piştî wê padişahê Macaristanê Cem xwest da ku wî li dijî dewleta Osmanî bi kar bîne, lê hema Xiristiyanan ew daxwaz red kir û ew şandin Fransayê. Li wir jî di navbera bajarên Nîs û Şamberî heya çar salan diçû û dihat. Di sala 1489 de ew radestî Pop Anûsanê heştem kirin. Dîsa Sultan ji wî xwest ku birayê wî li wir bimîne û li beramberî wê ew ê 45,000 dukat bide, Pop jî qebûl kir. Lê hema piştî mirina wî Îskenderê Şeşem şûna wî girt û dî sala 1491 de û ji Beyazid 300,000 dukat xwest da ku Cem bikuje. Di heman demê de qiralê Fransayê Charlemên Duyem xwest ku Mîr Cem radestî wî bike. Tê gotin beriya radestkirina wî Pop ew jehr kir û ew di sala 1495 de li bajarê Napoliyê Îtalyayê li ser rêya Fransayê dimire. Tê gotin destê Sultan di kuştina wî de hebû. Cem 14 salan ji bo desthilatdariyê şer kir. Di rojên Sultan yên dawiyê de şer di navbera her sê kurên wî û di navbera her kurekî û bavê wan de derket. Li dawiyê kurê wî Selîm desthilatdarî bi darê zorê bi dest xist, piştî ku li bavê xwe zor kir da ku ji bo wî dest ji desthilatdariyê berde. Yavuz Sultan Selîmê Yekem 1512 1520. Piştî Selîm desthilatdarî bi dest xist, bavê xwe jehr kir, piştre kurê xwe Suleyman weke qiralê Konstantînopolîsê erkdar kir û şerê birayên xwe û zarokên birayên xwe kir. Ji ber têkiliya birayê wî Ehmed bi wezîr Mistefa Paşa re, Sultan Selîm wezîr kuşt, pênc kurên birayê xwe Ehmed girtin û li Bursayê bi dar vekir. Li Sarûxanê birayê xwe Kerkût girt û ew bi dar vekir. Li Yenîşehîrê jî birayê xwe Ehmed kuşt. Ji bo pêşîgirtina tevliheviyan neh merivên xwe bi dar vekirin û pênc wezîrên xwe kuştin. Beriya ku bibe sultan jî Mîr Eladîn ku bavê diya wî bû di sala 1479 de kuşt. Ji bo şerê Çaldiranê yê 1514 li dijî Safewiyan 40,000 Kurdên Elewî kom kirin û kuştin. Di şerê Çaldiranê de bi sedan leşkerên Şah dîl girtin, di nav de hevjîna Şah jî hebû ku bi nivîserê xwe re zewicand. Di wî şerî de gelek bajar û wilayetên Kurdistanê dagir kirin, weke Amed, Urfa, Reqa û Musil. Piştî serketina wî di şerê Merc Dabiq de yê sala 1516 dest danî ser hemû bajaran û Sultanê Misirê Toman Beg bi dar vekir. Her wiha Xelîfê Ebbasî El Mutewekîl Bilih jî dîl girt û dest danî ser kevneşopiyên pêxember ên pîroz yê mîna Al, Şûr û Eba heya niha jî ew tişt li Stenbolê ne. Bi vî awayî sultanên Osmaniyan bûn serwerên ol û dewletê, bûn mîrên bawermendan û xelîfên pêxemberê Xweda. Dema ku sultan ji Misirê vedigeriya li bajarê Erîşe radiweste da ku bêhnekê bistîne. Sultan li wir bi wezîrê xwe yê mezin Yûnis re dikeve danûstandinan. Sultan ji Yûnis re wiha dibêje, Va tersî nêrîna te me Misir bi dest xist. Wezîr jî wiha bersivê dide, Lê hema bi destxistina wê de nîvê artêşê hat kuştin, ji ber ku Misir radestî xayînekê hat kirin. Ji ber Sultan Xêr Beg weke waliyê Misirê erkdar kir, Xêr Beg jî li ba Toman Beg mîr bû lê xiyanet lê kir û tevlî artêşa Sultan bû. Lewre dilsoziya wî ji dewleta Osmanî re nayê bawerkirin. Ji ber bersîva wezîr Sultan bi hêrs bû. Ji ber ku di gotina wezîr de Sultan weke gunehbar hat dîtin, ji bo vê jî biryara kuştina wezîr da û ew kuşt. Kuştina wezîran bûbû mijarekî normal. Ji ber pirbûna kuştina wezîran dihat gotin ku kesê bixwaze bimire bila bibe wezîr. Di sala 1520 an de li Edirneyê Sultan Selîm dimire. Sultan Suleyman Qanûnî 1520 1566. Sultan Suleyman dehemîn sultanê Osmaniyan e, kurê xwe yê şîrxwer kuşt û pişt re jî li ser fitne û fesadiya hevjîna xwe ya bi navê Roksana kurê xwe Mistefa jî fetisand da ku Roksana kurê xwe Selîm bike desthilatdar. Ji ber ku wê pir ji bi Rustem Paşa, wezîrê mezin bawer dikir, Roksana gelek piştgiriya wî dikir, heta li dawiyê sultan keça xwe bi wî re zewicand. Bi vê yekê Roksana dilsoziya wî misoger kir û jê daxwaz kir ku rê li pêşiya kurê wê Selîm veke da ku bibe desthilatdar. Wezîr jî hebûna Mistefa ya di nava refên artêşê de bi kar anî û ji Sultan re nameyek nivîsand. Di nameyê de got ku kurê wî Yenîçeriyê ji bo bidûrxistina Sultan sor dike. Eynî weke Sultan Selîm bi bavê xwe kiribû. Dema ku Sultan bi vê yekê agahdar bû, Roksana jî di heman demê de karibû hişê wî biguherîne. Li ser wê bingehê di bin navê rêbertiya artêşê de berê xwe da diyarê Eceman ku kurê wî lê dima. Dema ku gihîşt baregeha xwe bang li kurê xwe kir û tevî hinek dergevanên xwe ew fetisand. Ji ber vê kuştinê û ji ber kedera wî ya li ser birayê xwe, Cîhangir jî xwe li pêşiya bavê xwe kuşt. Her wiha Roksana jî tola kurê xwe yê şîrxwer jî hilda. Ev bûyer ne dawiya karesatên Selîm bûn. Wî bi zanebûn kurê xwe yê duyem Beyazid tevî pênc zarokên wî kuştin da ku nêzî desthilatdariyê nebin. Bi van kuştinan re wezîrê mezin Lale Mistefa xwest Selîm bibe mîratxwerê tekane yê Osmaniyan. Ji bo vê jî mesaj ji Peyazid re şand û got ku birayê wî Selîm ne layiq e ku şûna bavê xwe bigire. Tevî wê jî Sultan bi israr e ku wî li şûna xwe bike sultan. Piştî ku Beyazid mesaja Lala Mistefa dixwîne, gotinên ku rûmeta bavê xwe binpê dike ji birayê xwe Selîm re şand. Selîm jî ew gotin gihandin bavê xwe û Sultan hêrs bû û bi artêşeke ji 20,000 leşker êrîş bir ser kurê xwe. Du rojan li Qonyayê şer dikirin. Di encama wî şerî de Beyazid û kurên xwe reviyan û xwe sipartin Sultanê Ecem ku wî jî amadebûna xwe ji bo parastina wan nîşan da. Lê hema ew radestî şanderê Sultan kirin. Sultan jî Beyazid tevî her çar kurên wî li bajarê Qizwînê kuştin. Kurê pêncan ê Beyazid piçûk bû û ew li bajarê Bursayê fetisandin. Beyazid tevî her pênc kurên wî li Sîwasê hatin veşartin. Bi vî awayî Roksana û wezîrê mezin erkdarkirina kurê xwe Selîm ji bo desthilatdariyê misoger kir û tevahî birayên wî kuştin da ku bi wî re hevkariya desthilatdariyê nekin. Sultan Muradê Sêyem, 1574 1595. Ew kurê Roksanayê Rûsî ye. Ji bona ku desthilatdarî tenê ji wî re bimîne, her pênc birayên xwe kuştin. Hema bêje kuştina birayan bûbû çandek. Sultan Osmanê Duyem Ew kurê Sultan Ehmed e, ji ber ku dixwest bandora Yenîçeriyê kêm bike, ji aliyê wan ve hat bidûrxistin û kuştin. Li şûna wî jî Mistefayê Duyem careke din vegeriya û piştre dîsa hat bidûrxistin. Sultan Muradê Çarem, 1623, 1640. Ew kurê Sultan Ehmedê Yekem e. Di temenekî pir piçûk de piştî bidûrxistina apê wî Mistefa bi alîkariya Yenîçeriyê desthilatdarî bi dest xist. Heta deh salan di bin bandora Yenîçeriyê de ma. Di serdema wî de berpirsê polîsên Bexdadê Bekir Axa li dijî walî derket û ew kuşt. Nameyek ji Şah Ebas re şand û Şah bi artêşa xwe ve ber bi Bexdayê ve herikî. Di heman demê de nameyek ji rêberê Osmanî re jî şand û daxwaz kir ku Bexdadê ji Şah rizgar bike lê hema divê wî weke waliyê Bexdadê ragihînin. Rêberê Osmanî ev yek qebûl kir û berî ku leşkerên Şah bigihêjin Bexdadê wî dest danî ser. Bi xiyaneta kurê Bekir Axa, Şah karibû Bexdadê dagir bike, merca wî ji Şah walîtiya Bexdadê bû lê hema çawa ku bavê wî kuşt, Şah ew jî kuşt. Ev bûyer bêyî agahiya Sultan jê hebe rû da. Gela Can agahî dabûn Sultan ku Bexdad ji ber îxaneta wezîrê mezin ket. Di encamê de Sultan fermana kuştina wezîrê mezin da û li şûna wî jî Hafiz Paşa erkdar kir. Wisa pirsgirêkên navxweyî di navbera leşker û Yenîçeriyê de berdewam kir û her carê fermana erkdarkirin û dûrxistina rêberekî yan qiralekî derdiket, li dawiyê jî Sultan dimire. Sultan Îbrahîmê Yekem Ew kurê Ehmedê Yekem e, ji aliyê Yenîçeriyê ve ji desthilatdariyê hat avêtin û weke Sultan Osmanê Duyem hat fetisandin û ew mir. Sultan Osmanê Sêyem 1754 1757. Wezîrê mezin kuşt û serê wî danî ser sêniyeke zîvîn li ser maseyekê li ber deriyê qesrê da ku ji her kesî re bibe îbret. Di sala 1757 de jî mir. Sultan Mehmûdê Duyem Ew kurê Ebdulhemîdê Yekem e. Di dema wî de Sultan Mistefayê Çarem hat kuştin û termê wî jî avêtin dij raberên Yenîçeriyê yên ku sîstema nûkirinê ya Yenîçeriyê red dikirin û xwestin ku Mistefa vegerînin eynî weke ku çawa Mistefayê Çarem bi Selîmê Sêyem re kir. Piştre Yenîçeriyan agir bi qesrê xist û wezîrê mezin hat şewitandin. Piştre jî dest bi şewitandina bajêr kirin. Di vir de Sultan neçar ma ku daxwazên Yenîçeriyan pêk bîne. Piştre Sultan dawiya Yenîçeriyan anî û sîstema wan ji holê rakir. Desthilatdariya wî 32 salan berdewam kir û di sala 1839 de mir. Bi vî awayî lîste berdewam dike. Tiştên hatin ziman jî yên hindiktirîn in. Tawanên wan li dijî bira, bav, kur û malbatên wan tenê ji bo desthilatdariyê û nepejirandina kesên din bû. Pergala Tirka a niha berdewamiya wê pergalê ye û wê desthilatdariyê ye. Tunekirina kesên din perçeyek ji jiyana wan e. Gelo hişmendiya ku bira, kur û bav dikuje wê çawa hevjiyana li ser bingeha biratiyê bi gelê din yên mîna Kurd, Ermen, Suryan, Arnewût û Ereban re qebûl bike. Komkujiyên di serdema nû de yên li dijî Kurd, Ermen, Suryan û Yewmanan pêk hatin mînaka vê yekê ne.